Tevî ku nirxê pêdiviyên jiyanê erzan e di meha rojiya Remezanê de, lê tevgera welatiyên Hesekê ji kirînê re qels e. Xwedî dikan qelsiya kirînê vedigerînin têkçûna mûsimê genim. Sal wilo dema meha rojê de wilo îqbalek çêdibû alem dihatin lazimiyê xwe dibirin ji bo mala ji bo wilo meha rojê. Bi rastî îsal hinkî hatina alemê kirîn û firotin kêm e ji ber ku îsal rewşek taybet wed'ekî xas hebû li mintîqa me Cizîrê mûsim tune bû, baran tune bû, îsal kirîn û firotin hinekî kêm e. Bes nisbê ji mewadê xîzayê re baş e sehrê wan hinkî xudra buhayî, goşt buhayî tiştê wê. Lê welatî dibêjin nirxê keskayê û mêwe hîna buha ye. Walla es'arê mewadê xîzaî yanî îsal nirîna me dê ji her sal erzantir e. Bes iqbala alemê hinkî kêm e. Ew jî bi nisbe inu îsal mûsim zeîf e, hereka mûsim tune ye. Yanî es'arê wê meqbûl in. Ê yanî gelkî baş in. Ji ji par çêtir e. Bes es'arê xudra wan, goşt hinkî biha ye wana. Meha Remezanê ber bi dawî dihere û her wiha welatî haziriyê xwe wê bikin ji bo pêdiviyên cejna fitariyê. Dara Ebdo, Hesekê, Ark.